Navê min Hediye Mihemed û ez ser va kesê xayîn û micrim. Ez dixwazim ke weke dayikê şehîda ya belkî îdam ji wan hindike jî lê dixwazim ku îdam bibin di nîvê alemê de û wa îbret kin çilo damîrê wa ojdanê ya çilo dihemila wa keçikê ciwan wa xotê ciwan. Weke wî yê deh got ew keçik şiro ji mala min derket û lê danî ew çilo damîrê însanetiyê nahemlênê. Çîçikek tê kuştin dê gîsa tê şê çilo ev qa kesê me şehîd xistin. Ev qa kesê wan e cem va kesa dixwarin, divexwarin. Bi xêra va kesa dieyişîn. Va kesa hûn dihimandin. Ma çi damîrê we hebû ku hûn va kesa bidine şehîdkirin. Çilo ûjdanê wa dihemila. Çilo xewa wa dihat çilo yanî însanek pê çîçikê dikê bi tirimbêlekê di roja dibê çilo me ew heywan kuşt çilo ev qa kesê me ser destê wa şehîd ketin di heqê wa de îdam jî hindik e yanî go damîrê însanetiyê heba bi wa re wilo nike go ez yek ji şexsiyeta min nîvê şaê de wa gaz kiribane wa şewitandiba encex heqê wa na ew bê. Bes miletê me dilê we pak e û dîsa jî dayikê şehîda dixwazin ve însana îdam kin. Şenq, îdam şenq, ne bi fîşeka jî. Û hê hindik e ji wan re lawo. Çilo xwe fotine pera, ka ê pere wa çi kin ji wan re, ka bê ev pereyê çi ji wan re kin, ka ber hene wa bikujin wê ew pere wa çi ji wan xilas bin, xwelî serê wa bê. Em wilo dixwazin xwesteka me ev e û hindik e jî ji wan re. Û ev dewleta tirk çi dixwaze? Ji xwe miletê me pera dikirê. Şixulê wê çi ye? Şixulê ku wa pera bikirê. Bes ajanê me ber xwe nefiroşin, ber miletê xwe nefiroşin, ber kesê xwe nefiroşin. Welleh çilo dil hişt ku ew keçik ji cemalayî derket û şehîd ket. Û ê berî wî jî kê diçû di nav hevala de dirûşt qumbere dixistine cihê wa de û derdiket û digote wa digot va li filan derê ne. Ya tirimbêlê teyarê li we da ya wî qumbele bi cih dikin û di nav navenda de bû, di nav me de bû, yek ji me bû, kesî zanayî nedibiş qedr û qîmet pê ve. Yanî hemû kesê ku xwe êmnetiya xwe bi me tênin û derdikevin tarî ajanê tirka. Ka bê tirkê ji wan re çi kin, destê Qesedê sax bê go ew girtin û hê jî kê wa bigirê û hê jî lêkolînê bike go yek mîta nehêlê. Mîtê tirka nehêlê û bi taliya wa were îşellah. Îşellah serkeftin ya me ye lawo. Niha ez wek endamekî ji Meclisê Malbatê Şehîda yanî em jî nerînê xwe didine xuyakirin ser vê karê ku niha hevalê me pê re bûye. Ew ya ku tê nasîn bi erebî Emeliyet el Qesem ew ya Simdê. Em bi temametî wek endamê saziyê em piştgiriya wê dikin û em wê destek dikin. Ji ber çi? Ji ber ku yanî ev nakê bûbine sebebê şehadeta zarokê me, birayê me, birayê me, ehlê me, ev kesê me yê ku di nav kar de û wa nakê jî qaşo bi navê hevaltî di nav wa de kar dikirin lê Sîxorî dikirin ji bo ji bo xatirê çend qurûş pera. Evê xwediyê wilo nefsa wilo zeîf got xiyanetê li miletê xwe tê li kesê xwe dikê. Ev nakê em wek Meclisê Malbatê Şehîda bi rastî em keraya me em dixwazin ku hikmekî dijwar di heqê we de em bistînin. Rast e em dilê me hînik nabe em bêjin îdam, em bêjin şewat, em bêjin çi di heqê we de bistînin jî dilê me hînik nabe. Lê ku em divegerine talî jî em wek xwediyê vê rêxistinê em bi exlaqê xwe dikin, em ne bi exlaqê we dikin. Ew nakê exlaqê we nakê dûrî exlaqê ketina. Lê em wek meclis em talî jî em bi exlaqê xwe dikin û em dixwazin ku miletê me Yanî li derdorê xwe mezînê ji bo xatirê çend quruş pere were di xiyanetê li miletê xwe bikî û hemû xayet çi ye? Hemû xayet tê têkirina şoreşa Rojavayê ji bo xatirê wê têk bin. Bi alîkariya kê? Bi alîkariya dijminê wan nakê. Vêca em soz didin ji ber ku me xwîn daye, me ked daye û em pey vê kedê û vê xwînê bin pey doza şehîdê xwe bin heta Armanca wanakê pêk bihê ew jî çi ye? Xwestekê wê miletê me yê Kurd heqê mafê wanakê were isbatkirin û yanî talî jî gi dinya hemû dev ji me berdê em wek meclis em soz didin ku em ji pey doza xwe nevegirin û berdewam bikin bi me ma bê em ê bigine dawiya wê nakê û îrada milet ser her tiştî re ye. أهلا وسهلا بكم بعوائل الشهداء اسمي آمنة أم شهيد ميار مكون عربي. مشان هالجواسيس اللي خربوا البلد، مشان ولادنا اللي استشهدوا، ولاد أهلنا جيراننا. لازم احنا كعوائل شهداء نطالب أقصى العقوبة لهم. إعدام ما عندنا إعدام، مؤبد بالعكس بغيرهم يصير أكثر منهم، بس عقوبتهم لازم تكون قدام عوائل شهداء كليتها، مشان ما مرة ثانية أحد يسوي هالعمل الجبان اللي سواه. وعوائل شهداء احنا ايدنا ورجلنا وراسنا كله ورا الشهداء في سبيل انه ياخذون جزائهم قدام عوائل الشهداء يعني. وانا كأم شهيد وكأم شهداء يعني هستشهدوا بالاخير يعني ولادي، مو ولادي اخواني ولاد اصدقائي، انا طالب اقصى العقوبة لهم، اقصى العقوبة لهم، ومو موت يعني فوري، اريدهم يموتون بهدوء مشان يحسون بالعذاب، مشان يحسون بحرقة هالشهداء اللي انحرقوا، انحرقوا ماتوا هم طيبين محروقين، يلي انحرق، يلي تعوق، يلي صار عليه مشاكل كثيرة، وإن شاء الله ياخذون عقوبتهم، وإن شاء الله يتعاقبون، وغيرهم ما يسوي أي شيء يضر شهدائنا أو كوادرنا أو طاقم العمل تبعنا. وإحنا مع الشهداء وعلى طول إن شاء الله ماشيين ورا طريق الشهداء، ورا هنداماتنا، ورا حزبنا، ورا القائد، وإن شاء الله الله كريم ويفرجها علينا وعلى القائد. وشهيد نامري شهيد نامري. بە بریا مەجلسێ ماڵباتێ شەهید ئاخەر مەعە عەلی باژارێ تربەسپیێ ئەم ئیرۆ وەکا ئون زانن حەموو ئەف سیخورێ گۆ هاتنە گرتن ئەف میتێ ترکای گۆ ئیرۆ نا مەدا ژین و ئەف حەملەها پێ رابوونە هەڤالا ئەو گرتنە. مع الاسف ئەم گەلکی ئێشەهان پێ گۆ هنەک جوا ماڵباتێ شەهیدا بوون ئەم گەلکی پێ ئێشەهان ئەم گەلەکی ژی پێ ئێشان گۆ ماڵباتێ شەهیدا بناڤێ ماڵباتێ شەهیدا خوشکا سێ شەهیدا بوو. ئەم ئەم وەکە ژن ئەم گەلەکی پێ تەئسیر دبوون ئەم پێ تێشەهان گۆ گۆ ئێولە بوونە میتێ ترکا ئێ گۆ خۆ فڕۆتی ئێ گۆ گۆ ژ ژ ژ ئاخا ژ ئاخا وەڵاتێ خوا و ژ ژ ژ ژ ژ نزا ژ ڕۆژئاڤا گۆ هالۆ فڕتنە ناڤڵە پێ ڤا میتێ ترکای ئەو چ بکن و چ بێژن و چ بکن و چ قاسی خوڕ دەرکەون چ قا می ترکەون ئەو نا تجاری مە نا مە نا نکارن مە مە بدنە عادل نکارن مە مە بسەرخن ئەمێ بسەر کەڤن ئەمێ بسەر کەڤن و ڕۆژاڤا بسەر کەتیە و و مڵەتێ کورد وێ هەر تمی بسەر کەتی بێ ئەمش میتێ ترکا ناترسن چ میتێ وا دەرکەڤێ چ فا چ ئەم دەولەتا ترکی فاشست ئەو بن کەتیە و بن کەتیە و چیای قەندیلێ بن کەتیە ئاڤاشین بن کەتیە زاپێ بێ بن کەتیە لە هەر لە هەر دەری بن کەتیە ئەو نزانێ چلۆ بکێ وێ میتێ خۆ تاڤێژە ناڤما ئەم ئەمش میتێوی ناترسن ئەمش ئەم میتێوی ناکێ ئەمێ وا میتا گرن و ئەمێ وا خنا ئەمێ وا کنە پارچە پارچە ئەمێ ئەمێ وا ئەمێ وا لغم کن ئاڤێژە سەر حدودێی ناکێ ئەمێ بێڤانە میتێ تەنە بەش پێش چاڤێ تەڤ میتێ تە بێنە کوشتن ئەم گەلکی کێفخوەش بوون بڤ بڤێ بڤێ حەملە های گۆ ئیرۆ کەتە ناڤ ڤی مڵەتێ مەدا و ڤێ ڕۆژاڤا شەڵێ پاقژ بێ بڤا بڤا ژڤا میتێ ترکا و ژڤا سیخورا. وەندێ بژی سەرۆک ئاپۆ و شەهید نامرن شەهید نامرن حەتا ئەم ساغن ژی ئەم سەر ڕیا شەهیدێ خوەنە و ئەم سەر فکر و فەلسەفا ڕێبەر ئاپۆ نە ئەم دێ بژی سەرۆک ئاپۆ بژی سەرۆک ئاپۆ و سەرکەفتن ژوەرە.